یا بناو عثمانlıca کو او دقادا خدا یکمه و بتنه لترکیه درتکوه کوارا کو مهک جاره درتکوه دبن بان شمسیه و اشانخانه سعادیه ده لستانبول دوشه ادی تریویجی متین وچاره مجی جبو آرمانج و هدف کواره بعد توره کواره متین وجرا هفدی تنکر کوارا عثمانlıca دستر اکرانی Kovara çand û perwerdeya Osmanlıcayê ji sala 2013 û vir ve derdikeve. Ew lîsê mehan carekê derdiket, niha mehê carekê derdikeve. Edîtorê Kovarê Metin Uçar dibêje xwendevan dikijan astê de dibe bila bebe divê Kovarê de li gorî xwe dikare tiştekî bibîne. Osmanlıca Eğitim ve Kültür Dergisi Kovara çand û perwerdeya Osmanî di sala 2013 de dest bûye şanê kir. Naveroka xwe li gorî yên kunû dest pê dikin heta yên profesyonel e. Çawa em bi elîfbeyê dest pê dikin û heta astên herî pêş diçin. Ji tîpa Osmanî heta xwarinên Osmanî beşên cûr bi cûr hene. Xwendevan di kîjan astê de be bila bibe, divê Kovarê de li gorî xwe tiştekî dibîne. Armanca Kovarê ew e ku birê û rêbazên hêsan dildarên xwe fêrî zimanî Osmanî bike. Bu Osmanlı Türkçesi 600 belki 1000 yılı aşkın. Me alfabeya Tirkiya Osmanî nêzî 60 salî bi karanî. Derbarê dîrok û çandavê de hemû tişt bi van tîpan hatiye nivîsîn. Meseleya girîng ev e. Çawa ku hûn însanekî bi cil û bergên wî naz dikin, avahiyekê bi mîmariya wê naz dikin, alfabe û tîp jî qodên çandavê heyamê didin nasîn. Divê zimanê Osmanî her tim di rojeva me de be. Çima em zimanên İngilîzî, Frensî û Almanî hîn dibin, em dixwazin dinyayê nas bikin. Baş e, em wan hemûyan bikin, lewra divê em dîroka xwe jî bizanibin. Em ê çawa vê yekê bikin, ev jî bi hînbûna Tirkiya Osmanî mimkin e. Ev kovar di navbera paşeroj û pêşerojê de wek pirekê ye. Di Kovarê de nivîsên belgeyên arşîvê, kitabe, belgeyên edebî, dîrok, nivîsên li ser kaniyan û çandê hene. Osmanlı Türkçesi öğrenmek zor değil. Hînbûna Tirkiya Osmanî ne zor e. Divê herkes hîn bibe. Derbarê dîrokê de ji bo me ya herî girîng fêrbûna Tirkiya Osmanî ye. Ji bo femkirina pêşerojê û avakirina pêşerojê ev yek gelekî mühîm e. Osmanlı Türkçesini öğrenmekle ilgili olacaktır. Bu tarafa da Kovara Osmanlıcayê mehê careke dibin banê weşanxaneya Suaydayê de li Stenbolê tê çapkirin. Kovarê zarok jî ji bêr nekirine û ji bo wan ji cih veqetantiye. Çocuklara hitap ediyor. Biz bunu geçen sene Tevî Kovarê îlaveya bi navê Ertuğrul ji bo zarokan derdikeve. Zarokên ku dixwazin Tirkiya Osmanî hîn bibin bi kêfxweşî dikarin vê îlaveyê bixwînin. Her wiha me ji bo kesên heft salî heta yên heftê salî beşeke cuda vekir. Em ê vê derfetê bidin. Lêkî çi qas dixwaze bila ew qas bigire. Biz oluşturalım, hep beraber yakalayalım. Kim ne kadar alabilirse bundan istifade etsin düşüncesi olduk her zaman için. Edîtorê Kovarê Uçar dibêje milletên ku dîroka xwe bizanibin wê pêşerojeke baş ava bikin. 2015'e geldiğimizde 1915'i daha hararetli hatırladık. Di sala 2016 de Qutul Ammarê ket rojeva me. Îro filma wê tê kişandin. Ji xwe em ji dîrokê neqetiyane. Ger em dîrokê baş bizanibin, em ê pêşeroja xwe baştir ava bikin. Hatırlanması gereken ki orayı hatırlayabilirsek geleceği inşa edebileceğimiz bir tablo var. Hejmara dawîn ya çilê ya 2018 jî benda xwînerên xwe ye.